باجارێک و پایتەختەیە gelek شارستانیە کریە ئەستەمبۆڵ لەسەر ئەرداخۆ gelek cihên dîrokî û berhemên nuwaze de hewîne. Bin erda ئەستەمبۆڵê jî nekê mîveyekiye. Yek ji wan cihên dîrokî jî jêrzemîna Yerebatanê ye. De kerem bikin îro em bi hev re jêrzemîna Yerebatanê bigerin. Dema hûn dikevin hundirê sanicê piştê çend kavan dîrokeke 1500 salî derkeve pêşiya we. Li Stenbolê piştî mizgefta Aya Sofyayê cihê ku herî zêde turîstê ne serdanê jêrzemîna Yerebatanê ye. Ev cihê dîrokî li ser 360 sütunên mermer hatiye çêkirin û beriya 100 salan di hundirwê wê de nêzî 100 ton av dihate berhevkirin. Li Stenbolê zêdetirê sed sarnicên piçûk û mezin hene. Yerebatan di nav wan da ya herî mezin e. 140 metro dirêj e, 60 metro jî fire ye. Di sed sala şeşemîn de ji aliyê İmparatorê Bîzansê Justinianus ve ev cihê dîrokî tê çêkirin. Hengî hewcedariya avê heye ku cihekî bi vî awayî mezin tê çêkirin. Ji xwe dema hûn tên vê derê hûn digerin jî ji depoyeke avê zêdetir dişibe qesreke gelekî mezin. Stûnên giran ji derdora girava Marmarayê hatine anîn. Hin stûnên mermer ji nû ve hatine çêkirin, hin stûn jî ji avayiyên ku êdî nayên bikaranîn li sanicê hatine bicîkirin. Di nav stûnan da peykerên mîtolojîk hene. Di hundirê cihê dîrokî de bala turîstan herî zêde du serê Medusayê dikşênin. Kesên ku hatine vê derê jî heta çend wêneyên Medusayê negirin ji vê derê derbas nabin. Li gor mîtolojiya Yunanan, Medusa yek ji wan cinawirên binê erdê ye. Kesên ku li çavên Medusayê dinêrin, dibine kevir. Ji Loma jî peykerên Medusayê beravajî hatine bicîkirin. Dîwarê sanicê ji bo bergirtina fîşara avê 4 metro stûr hatiye çêkirin. Ava ku dahat depokirin li qesra mezin û avayiyên li derdora wê dahat bikaranîn. Stenbol ji ber cihê xwe stratejîk gelek caran hatibû dorpêçkirin. Çavên her kesî li fetehkirina vî bajarî bû. Di dîroka xwe de ji aliyê Rûsan de, Erebên Misilman de, Bulgaran ve hatibû dorpêçkirin. Ji Loma jî peydekirin depokirina ava paqij ji bo vî bajarî gelekî mühîm bû. Bajar bi birc û dîwarên stûr baştir dat parastin lê ava vexwarinê her tim pirsirêk bû. Av ji gol û çemên 20-30 kilometre dûrê navendê ne datanîn. Piştî fetha Stenbolê xetên nû yên avê hatin çêkirin. Dema hewcedariya avê çêbû ji sanicê weke bîreke av dat kişandin. Endeziyarên wê demê cihekî awqa saxlem çêkirinek û 1500 sal e li ser piyaya. Lewra Stenbol li heremeke erdhejê ye û heta îro jî gelek caran erdhej çêbûye. Di gel wan erdhejên ku çêbûne, ev cihê dîrokî heta îro jî li ser piyaya. Di serdema Osmaniyan da ji alîkê Abdulhamîd piştî ertê jê beşek tê restore kirin. Di sala 2020 da cadin restorasyoneke berfireh tê kirin. Cihê dîrokî sê restorasyonên gelekî mezin derbas kirin. Yek di heyama Osmaniyan de derbas kiribû, yek jî dema avakirina Komarê de hatibû çêkirin. Herî dawî jî di heyama Şewbê de restorasyoneke nû derbas kir. Ev cihê ku em nihalêne jî beriya çend sala gelekî bilind bû, piştî wê restorasyonên nivîstir kirin û bi vî awayî welatî dema têne vê derê digerin, wê heybeta cihê dîrokî baştir dibînin. Bu konstrüksiyonên pola cihê dîrokî hatiye zexmkirin.
ji sanî cenêzê 1000 ton herî hat derxistin. Piştî restorasyonê serdana welatiyan dest pê kir. Ji xeynî serdanê ji bo çalakî û pêşengehan jî cihê dîrokî tê bikaranîn. Li hundir berhemên hunera modern jî tên nîşandan. Gera li hindurê jerzemînê li gor lezama şawa nîv saeteke di domê. Rojên herî qerebalix jî rojên dawiya hefteyê. Heke hûn li Stenbolê bin, an jî rojên pêşiya de hûn berê xwe bidine Stenbolê, biya min bêyî dîtina vê derê ji vî bajarî neçin.